Mizgefta el-Aksa ya li Orşelimê ku sêmîn devera pîroz ya Îslamê ye piştîgirtina bi hefteyan bi sedema tedbîrên dijî belavbûna vîrusa korona çend roj piştî Eydiya Remezanê roja yekşemiyê ji nû ve de hat vekirin. Meydana bilindkirî ji bo mizgefta el-Aksa û qubba zêrîn ya navdar maldariyê dike. Ev dever ji bo cuhuyan jî cihê herî pîroz e ku jê ra dibêjin çiyayê parêzgehê ya ji ber ku di cîhana kevnar da ev dever cihê yekem û duyemîn parêzgehên cuhuyan bûye. Ev dever bo demek dirêj di şerê nava İsraîl û Filîstînê de jî xalek girîng e û bi sedema dagirkirina ji hêla İsraîlê û komê cûhû yên tund pir caran bûye sedema derketina gelek pevçûnan. Devera mizgeftê li Orşelîma rojhilat cih digre ku İsraîlê di şerê 1967 da dest daye ser. Filîstînî jî dixwazin ku Orşelîma rojhilat bibe paytexta dewleta wan ya pêşeroj. Rêvebiriyên İsraîl û Filîstînê di nîvê adarê de bi armanca pêşîgirtina li ber belavbûna vîrusa korona gelek tedbîr û qedexeyên xurt ragihandibûn. Wekî sînordarkirinên rêwîtiyê û civînên giştî û girtina karsaziyên nebingeh. Lê ji ber ku rêjeya belavbûna vîrusê kêm bûye di hefteyên dawî de gelek tedbîr û qedexe hatiye rakirin. İsraîlê ji ber vîrusa korona zêdetirî 16,600 bûyer û kemtirî 300 mirin ragihandiye ku 13,000 civan nexweşan baş bûye. Rêvebiriya Filîstînê jî li dora 309 bûyer û 2 mirin ragihandiye ku nêzîka 340 kes baş bûye.